Rêhevalno ez ê hevîr niha stirhim hevîrê ku ez dixime şam borek. Hevîrê min ez hinekî ardê esmer heye ez wî yê ê spî tevlî hevdû dikim. Eger gorî karê sade spî jî çêke em bêhtir hêj ê esmer jî plan dikin temayê xweştir dibe û ew weke dikevçî mast. Weke du kevçî zeytîniya wê ez dixime nav de. Hevîr wilo pê xweş dibe. Hevîr weke ku wilo hevîr tirş em naxime ez naxime de ama weke ku hevîr tirş dikeve de. Wextê ku tirş dibe xweşik çêdibe. Bi zeytê û mast. Ava mast ku hebe ew ava ku bi ser mast dikeve ew jî dikarê berdê be çiqas hebe zerara wê nîne yanî dikarê berdê nav avê xwe. Evî xwe gelekî tê wek ê ku tu dixê nav tê çêkê ne gelekî hişk ne gelekî ne. Sihvanan piçikî ku ji hev kêmtî xist weke hevcar hevîrê xwe wisa dikim. Di ard nav de nahêlim. Ez ê halo kêlîkî hêlim. Kêlîke dê ez ê dîsa destê xwe li nav xim û ez ê hevîrê xwe deynim ji bo şandûre. Belê hevalno kêlîkekî me weke ku 10 deqa. Ez ê niha dîsa destê xwe li nav xim. Û ez ê girtî xwe lê. Navka şamboreka çêkim. Kîlok goştê min ê hûr e. Ez ê deyme ser agir. Evel nû kîlokek. Goşta ez ê kîlo û 100 gram, kîlo û 200 gram ez ê pîvaza jî hûr kim. Berê heta goştê min ava xwe berde ez ê pîvazê xwe hûr kim. Heval no ez ê pîvazê xwe jî berdime ser goştê min ava xwe çikan. Bihnê wî heye nixwe jî ez tiştekî dî bixime nav de. Goştê min qelew be. Pîvazê xwe bixime de. Nav avekê fikirikî hêlê. Belê hevalno Lazim jî xweşik çêbû. Ez ê niha çikim careke dî jî ji we gotibû ez pir ji ava bacana hez nakim ama carna ez dixime nav de ev jî ev bîberê sor û bacanê sor in ev havînê me di nav hev de kelandibû weke tirşikên xistiya va şûşa de belkî rengê wê xweşik dike. Bi kevçîn xistinê de. Xwên xistibûye kême ez ê hineke dî ximê de. Û heval no ez ê bîbera reş ximê de kevçîkekî. Bîbera reş di nav. Danê şamboreka xwe tawa de dikişe û dermanê sor. Û bijne vê dermanê sor ya isotaya. Ez tim naxime de ava vecena. Carna xime, carna naxime. Zê bexdûnisa xwe ximê de baqik bexdûnisa. Û jî hûr kir. Hevana girtî xwe danê. Danê. Sifrê xwe jî min hazir kir xeçkê xwe danê ser. Gelkî zêde nadagirim jî zarok ji gelkî zêde dagirtî nakin ku ew goştê pir pir biryar e. Ne gelekî kêm ne gelkî zêde. Beno ez ê niha li xwe neyim. Ev hemû ku tê gona şokim ez ê bême ser. Û sincirî. Ez ê ya wilo binekim an firçe ne gelekî ez karim lê jî nekim. Wek ê sebsê lê çêbû. Sêla me jî heye sêl li ser ew ke eletrîkê ye eletrîk jî hinkî ne gelkî wilo geşe bû wilo zêde çêbibe. Berê ser wan sêlê tifika me çê dikirin agir zêde bû. Sêl xweşik wilo disincirîn hemdê xwe çêdibûn xweşik çêdibûn. Niha di van sêlê ser Eletrîka de ê ew hinkî wilo wa hişk dihêlin. A ji bo wilo em em di va de çêdikin. Van qûtê bona şewidin hinkî xweşik çêdibe wek ê ser sêlê çêdibe. Dikare ji binî rûn lê neke yanî dikare wilo sade jî çêbibe. Gelek jî erd didin bi rûn. Nêzî hevalno çawa xweşik çêbû wextê ku min wika ji mixilkê derxist ew sawarinî bû. Ji ber ku mast dikeve nav hevîrê we de eynî weke ku tu hevîr tirş dixiyê de pir xweş çêdibe û nabe wek plastîkê. Ev gelekî xweşik çêdibe. Hinek mast, hinek zeyta zeytûna. Başka tişt dînêne. Wilo pê dibe weke ku hevîr tirş nambe. Gelekî xweşik çêdibe. Hevalno şemborekê me xelas. Me ê panîr jî çêkirin û ê goşt jî me çêkirin. Weke ê ser sêlê çêbûne yanî nayê neqelandin û wê zêde pê erd jî nabin. Têne bireştin. Ev jî ê panîr in. Ew jî panîr û bexdûs e. Alihayê pê ve ji hev naranê ew bexdûs û panîr e. Ev jî ê goşt e. Şînayê tê li ber xwe zeletê te çêkê. Ev devê avekê helo ez dixime navayê de. Lîmona xwe lê dikim. Û dipêçim. Û dixwim. Afiyet be ji me re jî ji we re jî û hevalo endamtiyê jî û ji bîr nekin. Ez dixwazim hûn min bişopênin û yanî şîrove vekin tiştekê nasîn hebin bêjin ez dixwazim ku hûn bi hevdû re yanî weke malbatekî çi gerek bike û bêjin ez jî cewabê we bidim ez wê dixwazim û dixwazim bişopênin û mala we ava şiva mêrê pir.